Belê guhdar û bîner me mijareke din vegerin mijara xwe ya doseya revandina xebatkar medyakaran ji alî milîsên PYD ve li Rojavayê Kurdistan û nediyarkirina çarenivîsa wan. Ez ê niha berê xwe bidim mêvanê xwe birêz Zîwer El Ehmed rojnamevan ku niha dê bi awayekî rasterast tevlî bultena Rêbaz News bibe. Silav û rêz birêz Zîwer. Destpêkê de ev nêzîkî meh û nîvek ye. Sê peyamnêrên Rêbaz News û Ark TV hatina revandin ji alî milîsên PYD ve bi şêweyekî hovane ku Ehmed Sofî kurê wî wekû rehîne birin ta ku Ehmed Sofî xwe radestî wa kir. Destpêkê de kiryarên milîsên PYD di dermafê medyakar û rojnamevanan de tu çawa dinirxîne? Dem baş ji te re û temaşevanê me yê hêja re. Niha berî gişkî ez bejna xwe tewînin ber şuhedayê Sûrî bi tevahî û ber şuhedayê Kurdistana Sûrî bi taybetî îro sal vegera 11 salan ser şoreşa Sûrî ye. Zate bes şoreşa Sûrî dest pê kir û rejîma Esed a terorîst rabû çi mîlîsatê xwe hene anîne Sûrî sebî miletê Sûrî ew miletê Kurdistana Sûrî bi tevahî bikuje. Me em karin bibêjin Kurdistana Sûrî de milîsê PYD hatin wê dekê çi elamê çi ragihandinekê dengê miletê Kurd dibêje, êşîgê miletê Kurd hê dibêje. Em karin bin ke Rêbaz News ew Ark TV dengê miletê Kurd e. PYD û milîsiyatê xwe jî ji vî tiştî pir aciz in, pir jî tirs in. Mehan, bi salan va nivîskar û va ragihandin rojnamevan dikine bindest, dikujin, tezîb dikin di zindanê xwe de. Ê hedefê xwe yê esasî jê çi êşîgê milet hê dernexîne derva çi muwaresatê xwe yê irhabî hene berdewam bikin bê deng kesek pê nehesin. Belê. Birêz Zîwer, eger em behsa armancên milîsên PYD'ê ji revandina xebatkar û medyakaran bikin û rewşa ragihandinê, rewşa derbirandina azadî û veguhestina rastiyan ji xaka Rojavayê Kurdistanê bo raya giştî, tu çawa dinirxîne, tu çawa niha li rewşa ragihandinê li Rojavayê Kurdistanê dinere? Niha hedefê milîsê PYD'ê ji revandina ragihandine Ew naxwaze miletê Kurdistana Sûrî bi tevahî kes bi îşîgê wan bihese. Niha bes em balê xwe bi ragihandinê wan din ke ronahî weleke êdin weleke êdin tiştekî nabêjin tişt yanî bes xizmete felsefakê dikin aleke tenê dikin serokekî tenê dikin ne ne tiştekî bi miletê Kurd re dibêjin ne miletê Kurdistana Sûrî miletê Kurdistana Sûrî êşîgê wan nabêj ew dixwazin bes ragihandinek hebe di bin destê wan de be tiştê xizmeta wan û felsefa wan û siyaseta wan dike tenê bibêjin wekî ti ragihandin ê azad be çi ragihandinê miletê êşîgê Kurd be êşîgê miletê Kurd bibêje kê were bindestkirin û kuştine jî. Gelo pêşeroj çi ye di nerîna te de? Hevdemê berdewamiya van binpêkirinan. Şirovekarên siyasî dibêjin ku her ku diçe mîlîsên PYD'ê Rojavayê Kurdistanê dike dixe di zindanekî de. Pêşeroj çi ye niha? A pêşerojê Kurdistana Sûrî em karin bibêjin beşeke Sûrî ye. Çi yanî wed'ê Sûrî bi tevahî ji doniyê Kurdistana Sûrî xerabtir e. Va pêşerojê vê Bê mîlîsya, heya van mîlîsya te re nêv erdê Kurdistana Sûrî de hene, kuştin jî hebe, revandin jî hebe, çekdarê zarokî temenê xwe kêmî 18 salî jî ji hemêzê dayik û bavan derxîne her bibine karê eskerî û karê leşkerî bikine. Ti pêşke roje ti misteqbel ji van mîlîşyatan re çiqasî dirêj bikin, çiqasî milet bikujin, çiqasî milet bêşînin, misteqbelê vana em kirên di Kurdistana Sûrî de tune ne. Birêz Zîwer, tu wekû rojnamevanekî Kurd niha şîretên te ji gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê çi ne? Ji ber ku niha dezgehên ragihandinê yên ku rastî vediguhestan ji xaka Rojavayê Kurdistanê bo raya giştî hatine karê wan hatine qedexekirin, rojnamevanên ku behsa rastiyan dikin têne revandin. Niha gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê çi bike baş e ta ku behsa rastî û binpêkirinên nandozên pkk û milîsên PYD'ê bike? Na em bi kurmancî dibên vir nakevne çiwale. Em çiqasî bibêjin merî ser karê rastiyê, ser karê heqiyê berdewam bike baş e. Çi bike miletê Sûrî tevahî va êşîga dî em ê ji ke miletê Kurdistana Sûrî bi taybet vê êşîgê bibînin. Va milîsyana ji dervayê hidûd, ji dervayê sinêrê Sûrî Kurdistana Sûrî hatine sebî me pêş, sebî me bikujin, sebî me birin, sebî me tezîb bikin zindana de. Miletê Kurdistana Sûrî em di heqê xwe de berdewam. Xwe de berdewam bikin heya em xwe ji milîsê PYD'ê jî xelas dikin, ji milîsê PKK'ê jî xelas dikin û ji rejîma Esed jî xelas dikin. Belê. Gelek spas ji bo mêvanê min Birêz Zîwer El Ehmed rojnamevan li ser beşdarbûna te.